Her malek ve guheriye kafein interneti. Sorgul Şego. Cihan de 10 salên dawî de şahidiya şoreşek dijîtal a mezin kiriye. Ev diyar de bandorê zêdetir li jinan dike û xeteriyên mezintir bi xwe re diafirîne. Tundiya dijîtal a li dijî jinan tacîza cinsî, parvekirina bêdestûr a wêneyan, dîmenên kesane, gev û îstismara devkî pêk dîne. Ev dibe sedema zerara psikolojîk, laşî û civakiya demdirêj û jinan ji beşdarbûna di cîhana dijîtal de yan jî xwe bi azadî îfadekirin bêtir ditirsîne. Xeteriya tundiya dijîtal a li dijî jinan di xwezaya xwe de piraliye û pir caran bêdeng û veşartî dimîne. Berûva jî tundiya kevne şopî, ew şopbên fîzîkî yên rasterast nahêle lê birînên kur ên psikolojîk çêdike di nav de fikar, depresyon, wendakirina baweriya bi xwe, vekişîna civakî, hestên bêçareseriyê û stîgmayî diafirîne. Bandora wê dikare bikêje jiyana rastîn, bibe sedema wendakirina kar, kêmkirina beşdariya civakê yan jî têkbirina têkiliyên civakî. Ev yek tundiya dijîtal dike amûrek bihêz ji bo kontrol û zordariyê. Gelek caran ji bo van dozan encamên qanûnî yên rasterast dernakevin. Ji ber vê yekê aşkere ye ku tundiya dijîtal a li dijî jinan ne tenê tacîza elektrînîk a demkî ye. Ew diyardeyek civakî, psikolojîk û qanûnî ya tevlihev ku bandorê li ewleya kesane, xweseriyê, wekeviya zayendî û civakî bi tevayî dike. Lêkolîna vê diyardeyê û analîzkirina pîvanên wê gavek girîng e ber bi têgihiştina mekanîzmayên kontrol û îstismara dijîtal, parastina jinan û hêzdarkirina wan ji bo bikaranîna teknolojiyê bi ewlehî û erênî bi vê rengî pêşketina civakê û bi destxistina edalet û wekeviya zayendî bi pêş dixe. Bandora li malbatê. Tundiya elektrînîk baweyeke pir berbiçav bandor li têkiliyên malbatê kiriye. Bûye sedema pirsgirêkên hevjînan ku wan ber bi hevberdanê ve dibe. Yek ji sedemên zêdebûna dozên civakî yên malbatî û hevjîniyê bikaranîna zêde yan jî şeş a înternetê ye. Bandora bikaranîna zêde ya înternetê bandorê li jiyana kesan di malbatê de dike, zarokan ji zaroktiyê qut dikin, jinan ji jiyana civakî dûr dixe û hevjînan dûrî hev dike ku derfetên danûstandinê jî kêm dibin, ev dihêle ku malbat ji hev bikeve. Ev cûreyek tundiyê ya herî xeternak e. Her malek ve guheriye kafeyên înternetê yên piçûk. Bifikire ku hemû endamên malbatê telefonê bikartînin. Teknolojî bûye ferdek li malbatê. Ev rastiyek ku nabe nayî dîtin û gotin. Dema ku diçin mêvandariyê, ew û yên mêvan serî di telefonan de û rûniştina wan bênî qaş derbas dibe. Mêvandariyên bê mêvanên rastexîn. Înternetê bandorek wiha kiriye ku saatek kesek bê telefon nikare bijî. Têkiliyên civakî li aliyekê lê li aliyê din pirsgirêkek ciddî heye ku doza zewaca di temenê zaroktiyê de yek ji bandora vê tundiyê ye. Gera li hezkirinê. Zarokên keç bi biçûkanî tên zewicandin. Derfeta ku keç temenê xwe bijî, xwe nas bike û dora xwe fêm bike jê tê standin. Dema ku ew keç an jî xort mezin dibe û dikeve pêvajoya naskirina xwe û derdorê dikevin gera li hezkirina rastîn. Gera li hezkirina piştî zewaca zaroktiyê bûye sedem ku tundî zêde dibe, hevjîn li dervê jiyana hevjîniyê li hezkirinê bigerin, ev dozên hevberdanê zêde dike û îxanetê besînor dike. Hemû berpirsyariyan li jinan bar dikin. Ji bo wê tundiya elektrînîk tundiya herî bi bandor anayî dîtine. Mêr an hevjîn li malê, li kolanê û her derê ji mijûlbûna bi telefonê re derdora xwe ji bîr dikin. Hemû berpirsyariyan diavêjin ser milê jinan û dîsa xwe wekî berpirsiyar dibînin. Gava ku zarok an kesek zirarê dibîne, jin û dayîkan sûcdar dikin. Bêyî ku bizanibin rola wan di vê bûyerê de çi ye. Teknolojiya ku bûye beşek girîng ji civakê divê bi zanebûn were bikaranîn. Xweziya bi rojên berê. Herkes xweziya xwe bi roj û zemanî berê tîne. Gava herkes li dora sobeyê kom dibin û li çîrokên dapîrên xwe guhdarî dikirin û hewayek germ û hevgirtî çêdibû, heta xew bi tam dibû. Demên ku herkes li hev guhdarî dikir, êşên hev fêm dikirin û pêwîstî bi qeyrînê nedî dîtin. Niha bûye ku kes li kesî guhdarî nake û êş û azarên wê fêm nake. û jê direve da ku guhdar neke, ji ber ku ji guhdarkirinê zû diwestin. Gotina çîrokan û serpêhatiyan êdî şevên niha ger nake, ji ber nayê gotin. Çîrokên li ser medyayê tê guhdarî kirin û gelek caran nayên guhdarî kirin û dibe ku rastiyên dîrokî jî werin berova jî kirin. Çîrokên ji devê dapîran dihatin der û derbasê nifşan dibûn,
Rastiyek wê hebû her çiqas xeyalî jî be. Parvekirin li ser medyaya civakîne. Loma piraniya kesan berê xwe didin malperên medyaya civakî û li wir hewl dedin bi rêya postan pirsgirêkên xwe ne bi zelalî jî be, binivîsin bêyî ku çareseriya wan bibînin. Pirsgirêk di rastiyê de pirin. Li ser medyaya civakî li çareseriya wan digerin. Malperên medyaya civakî civak li dora xwe komkirine û civakbûyîn lawas kiriye. Rîskên ku dikarin ewleyiya zarok tehdît bikin, dikarin wê bi îstismar, tundîtijî yan îstismarê re rûbirû bihêlin. Ev yek di tenduristî, pêşketina laşî û derûnî û hevsengiya derûnî ya zarok de xuya dibe. Lê ne niha, di dema ku roj bi roj mezin dibe, gera li çareseriyan. Ne tenê zarok, jin û hemû endamên civakî pêwistî bi hişyarbûnê nabînin, li ev xalek girîng e ku pêwist e her kes di çareseriyan bigere, an wê di çend salên pêş de mirov ji mirovbûna xwe dûr bikevin. Civakên ber bi azadiyê ve dimeşin, daxwaza edalet û wekeviyê dikin. Divê ku pirsgirêk û tundiyên wiha bibînin û çareseriyan zûttir biafirînin.